Bernameya zanist û teknolojiyê. Bernameya zanist û teknolojiyê. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya zanist û teknolojiyê dem baş guhdarên hêja. Em bi bernameyeke nû û agahiyên nû yên zanist û teknolojiye bi we re ne. Bernameya zanist û teknolojiye dest pê dike. Belê em ê herikîne bernameya xwe ya îro ji we re ragihînin. Xala yekem jî arkeologan dikarin sirê tableteke ku ji beriya niha hatibû keşfkirin ya vedigere ser dema şaristaniya Babiliyan. Li ser wê tabletê li gorî ku hatiye destnîşankirin nexşeya cîhanê ya wê serdemê hatiye danîn. Her wiha agahiyên di derbarê mirovekî ku malbata xwe û gelek kesên derdora xwe ji bo ji lehiyekê û tofanekê rizgar bike, xilas bike, keştiyek ava dike. Ev yek a din li nêzî Pîramîda Mezin a herêma Cîze ya Xofoyê perestgeheke jêr du metre jêr erdê hatiye keşfkirin û dîtin. Li şikeftekî Sîbîryayê bermayiyên mirovên Neandertal û Dînîsovan her du kategoriyên mirovan e. Li gorî ku hatiye pîvan bermayiyên îskeletên mirovan ku çar kes in heta beriya 200,000 sal diçe. Her wiha li Sîbîrya ji di heman herêmê jî keleheke dîrokî ku ji beriya 8000 sal hatiye avakirin. Zanyaran dibêjin ku ev dibe nerîna mirovan a di derbarê niştecîbûyîn û avakirina avahiyan jî bide guhertin. Ji ber ku ev avahî 8000 sal berî zayînê hatiye avakirin û bi armanca kontrola herêma nêçîrvaniyê û her wiha parastina wargehên xwe. Di derbarê enerjiya veşartî ya mirovan dosyayeke me heye, li parzemîna Amerîkayê welatê Kostarîkayê yek ji bûyerên herî sosret heye, 300 gokên ji kevir heta heta roja me ya îro sirê van keviran nehatiye eşkerekirin. Ji bo çi hatine çêkirin ev kevir ku bi dîzaynekî pir zirav û bi dîqet hatiye dîzaynkirin. Li zanîngeha Queenslandiya Awistralyayê kêzikên biyorobot hatine çêkirin. Tê payîn ku ev kêzikên robot bi armanca rizgarkirina mirovên ku di bin karesata de di bin xeteriya karesata de cihê wan tespît bike û ekîbên hewar ekîbên hewarî xwe bigihînin wan û wan ji xeteriyan rizgar bikin. Bernameya me dest pê dike bi me re bin. Belê guhdarê hêja çawa me di herikîna xwe jî got bi salan e tabletên ê ku ji dema Someriyan Babiliyan tên dîtin di derbarê wê de serê gelek zanyaran arkeologan matmayî dihêle. Sirê van tabletan gelek ji wan jî heta roja îro jî nehatiye eşkerekirin. Yek ji wan tabletan ku temenê wê heta 3000 sal vedigere berî zayînê, ev tablet bi xwe bi nivîsê mêxî hatiye nivîsandin a Babiliyayê lê tiştekî balkêş heye zanyaran gihiştin sirra wê. Em ê niha hinekî behsa wê bikin. Ji beriya niha tableteke ku vedigere qonaxa avakirina şaristaniya Babiliyan li Iraqê hatibû dîtin. Bi salan e zanyara zanyarên dîrok, arkeologan, pisporên nivîsandinên kevin hewl didin sirrên van tabletan eşkere bikin. Dîroka vê tabletê heta 3000 sal berî zayînê diçe. Hin zanyaran gihiştine çareserkirina pirsgirêka fêmkirina zimanê tableta Babilî yên ku bi nivîsa mêxî hatiye nivîsandin. Balkêş ew e ku ev tableta Babilî Babilî nexşeya ango xarîteya cîhanê li ser wê hatiye xêzkirin. Her wiha tê de qala tofana Hezretî Nuh hatiye kirin. Îcar a sosret jî tê îdiakirin ku koordînatên gemiyê gemiya Hezret Hezretî Nuh ango keştiya Hezretî Nuh diçe heta çiyayê Araratê. Li gor ku hatiye nivîsandin, hemû daneyên hatine nivîsandin diyar dikin ku gemî ango keştiya Hezretî Nûh li serê lûtkeyekê ji çiyayên Araratê destnîşan dikin. Bi taybetî qala keştiyeke tê kirin ku bi armanca ku xwe û malbata xwe ji xeteriya lehiyê û tofanê rizgar bike ev keştî ava dike. Tevî ku li Li dera ku hatiye nivîsandin bi salan e lêkolîn têne kirin lê heta niha encameke ber bi çav nehatiye dîtin. Tenê ku bermahiyên tenê hin birmahiyên zindiyên a behrê û her wiha axa ku ey binê deryayê li ser van lûtkeyan hatine dîtin, Texmîna zanyaran dibêje dibe ku keştî li van dera be. Lê balkêş e di dema ku dîmen bi dronan ji jor ve hatiye kişandin, serê wî lûtke wek şiklê keştiyekê yan gemiyekê nîşan dide li ser herêmê rawestiyayê. Heta niha zelal nebûye li ku ev teorî çiqas rast e. Tişta ku heta niha hatiye zanîn ew e ku gemiya Hezretî Nûh li Çiyayê Cûdî, Sekiniyê û hin bermayiyê wê jî bere berî demiyek demekî dirêj hatiye dîtin. Lê heta kije demê wê ev sirraya eşkere bike hê jî veşartiyê û di dîrokê de rastiya hebûna vê keştiyê hê jî li ser wan lêkolîna tên kirin. Belê, pîramîdên Misrê ji pîramîdên ji ecêbên cîhanê ne, dîroka mirovatiyê ne ku heta roja îro zanyaran, arkeologan û hera zanyarên Dîzayna avahiyan li ser wê mijûl dike. Bi çi rengê ev kevirên mezin danîne hatine danîne ser hev bi tona giran û bi vê dîzayna endezyarî a ku pir pêşketî li gor wê serdemê heta dibêjin ji bo vê serdemê jî sosret e hêtî sirrê wê nehatiye eşkere kirin. Lê derbarê vê mijarê de şandeyeke Japon ya zanyaran e Piştî destûra skankirina vê herêmê digire li nêzîkî pîramîda herî mezin a Xofo bi xwe heta niha Xofo tê zanîn ku tu berhemî wî nemanê yanî ne tu peyker ne tu perestgehek wî nehatiye dîtin ku Xofo pîramîda Xofo çawa hatiye avakirin. Di derbarê lêkolîna vê şandeya Japonî hin agahiyan heye. Em ê bi hev re guhdarî bikin. Li herêma Cîzeya Misirê li nêzî pîramîda herî mezin Xofo perestgeheke pir mezin hate keşfkirin. Bi amûrên ku qatên binê erdê skan dikin, cihê perestgeheke mezin hate xuyakirin. Rêveberê Şûnewarên Dîrokî li herêmê Eşref Mihiyedîn da zanîn ku ji beriya niha ve şandeyeke arkeologên Japon ji Wezareta Şûnewarên Dîrokî ya Misirê destûr xwestin ku li hawîrdora Pîramîda Mezin Xofo bi amûrên ronahiyê yên ku bi çav nayên dîtin herêmê skan bikin. Di encamê de aliyên peywendîdar destûra pêwîst dan şandeya arkeologan. Li ser vê yekê zanyarên Japon deverê bi amûrên xwe kontrol kirin ku di encamê de derket holê ku valahiyeke pir fereh li nêzî pîramîdê tê dîtin. Lê hingî rastiya wê valahiyê nehat zanîn. Daîra Şûnewarên Dîrokî ya Misirê tevî arkeologên Zanîngeha Navneteweyî li Higashi Nippon, Zanîngeha Tohoku bi amûrên pir taybet ên ultrasonîk û herwiha radaran, Derket holê ku avahiyeke jêr erdê heye hate dîtin. Di wêneyên ku hatin kişandin de mîna ku stûnên û dîwarên mezin hatine avakirin hene. Hate diyarkirin ku dirêjehiya perestgehê 15 metre ye û bi qasî du metre li jêr erdê kûr e. Perestgeh wekî tîpe L'yê hatiye avakirin. Zanyarê şûnewarên Misrî Ehmed Amir derbarê vê mijarê de ji televizyona El Erebiye û El Hedes re axivî û got, Ev rapora hatiye amadekirin dikare bibe destpêka keşfeke dîrokî pir girîng e. Ji ber ku ev perestgeha ku tê gotin li dora pîramîda Firewn Xofoyê û ev pîramîd a herî mezin a Cîzeyê. Heta niha ti perestgeh an peykerekî ji Firewn Xofo re nehatiye dîtin. Amir gotina xwe domand û got, Heta roja me ya îro sirên pîramîda mezin a Cîzeyê Xofo nehatiye ravekirin. Dibe ku ev keşf. Hin agahiyên nûh di derbarê şêwazê ku ev pîramîda Xofo hatiye avakirin eşkere bike. Di encama lêkolînên arkeolojîk li şikeftekî Sîbîryayê bermahiyên îskeleta sê mirovên Neandertal û miroveke Dînosovan ew jî kategoriyeke destpêka mirovatiyê ne hatine dîtin. Dîroka van îskeleta ku hatiye dîtin heta 200,000 sal diçe. Ev bermahî li şikefta Dînozova ya li Çayê Tay a ku dikeve Başûrê Sîbîryayê hatine dîtin. Tê zanîn ku dîroka mirovên Neandertal ji 400,000 heta 40,000 sal diçe. Lê belê heta niha di derbarê mirovê Dînosovan tu agahî nehatine bidestxistin. Tenê di encama lêkolînan de hate zanîn ku mirovê Dînosovan dikevin kategoriya nifşên pêşî yên mirovên destpêkê yên ji beriya 90,000 sal li ser erdê jiyane. Her wiha rojnameya Brîtanî a di sala 2021 de di derbarê mijarê de nûçeyeke weşand. Tê de hatiye gotin ku şikefta Dînozovaya Sîbîryayê temenê îskeleta mirovê Dînozovan ku hatiye dîtin heta 200,000 sal diçe. Encamên lêkolînên Encamên lêkolînan derketine holê bi berfirehî bi bi di kovara Nature Ecology and Evolution di wê kovarê de hatiye ya ku bi derbarê jîngehê û di derbarê pêşveçûna mirovatiyê lêkolînan dike di wê de hatiye weşandin ku biriya ekîbeke navneteweyî bi pêşengiya lêkolînerên ji Zanîngeha Vienna Tobingon, Zanîngeha Max Planck li bajarê Munich ê Elmanya hatine parvekirin. Di encaman de tê diyarkirin ku testa DNA hatine kirin û di encamê de sê ji îskeletên ên mirovan ê dînozov in û yek jî ê mirovê Neandertal e. Berê dîsa jî derbarê keleheke dîrokî ku heta niha em dizanin dîroka avahiyan di dîroka mirovatiyê de 4000 5000 sal e. Herî dawî 10000 sal li Xerebreşkê ew girê mirazan wek hatiye dîtin li Ruhayê. Lê belê li Sîbîrye jî ku cara yekem keleheke hatiye dîtin. Temenê vê kelehê bi qasî amûrên ronahiyê pîvan e 8000 sal berî zayînê vedigere. Ev bi armanca parastinê û nîçîrvaniyê hatiye bikaranîn ev keleh. Di derbarê vê de dosyaya me heye em ê bi hev re guhdarî bikin. Komek ji zanyarên arkeolog li Sîbîryê ya ser bi Rûsyayê keleheke parastinê ya dîrokî ku vedigere 8000 sal berê keşf kirin. Li gorî zanyaran ev keşf wê nerînên zanyar û dîrokzanan a di derbarê şêwazê çêbûna civakên mirovatiyê de biguhere. Tê texmînkirin ku ev keleh ji hêla nîçîrvan û berhevkarên fêkî û meyweyan ve hatiye avakirin. Ev keleha ku tê behskirin li nêzî çemê Îmniye dikeve. Ji ber vê sedemê navê Îmniye li kelehê hate kirin. Îcar ev keleh weke wargeh, wargeha herî kevn a civakên mirovatiyê hatiye dîtin. Zanyaran dibêjin, mirovên nîçîrvan vê kelehê li nêzî çemê Îmniye bi armanca kontrolkirina herêmê nîçîrvaniyê ava kirine. Rojnameya Daily Mail a Brîtanî lêkolîna di derbarê vê keşfê de weşandiye. Di rojnameyê de hate gotin ku ev avahî çend caran hatiye şewitandin. Ji ber zanyaran gotine dema bi amûrên pîvandina tebeqeyên axê hatiye kirin, Derketiye holê ku ev dever çend caran hatiye şewitandin. Di dewama agahiyên hatine parvekirin de tê gotin ku li çeperên dervî kelehê serên tîrên kevanan hatine dîtin. Ev nîşaneyeke din ku li vê cihî pevçûneke tund rû daye. Li dervî keleha hatiye dîtin nêzîkî 10 malên biçûk hatine dîtin. Dema mirov ji jor ve li herêmê binere mîna ku rengê pîramîdê xuya dike. Li herêma paşî ya kelehê navê Îmniye duyemîn hate kirin. Ji van keşfên arkeologî tê diyarkirin ku ev wargeh ji bo jiyana demekî dirêj hatiye bikaranîn. Ji aliyekê din ve di beşa lêkolînên arkeologî ya Berlînê de daxuyaniyek ji bo çapemeniyê hate dayîn. Tê de ev tişt hatin ziman. Ji xak û şînahiyên li herêmê hin nimûne hatine analîzkirin û testkirin. Ji van lêkolînan derketiye holê ku mirovên li rojavayê Sîbîrya dijiyan xwedî asteke jiyanê ya pêşketî bûn. Mirovên li vê herêmê sûd ji berhemên jîngeha herêma Taygayê digirtin. Di dewama daxuyaniyê de hate gotin, Bi keşfên nû re nîzikbûna me a di derbarê çêbûna civaka mirovatiyê diguhere. Heta niha hatiye naskirin ku bi destpêkirina çandiniyê di dîroka mirovatiyê de civak hatine avakirin. Li gor qonaxa derketina çandiniyê, avakirin û rêxistina jiyana civakî ya pêşketî derketiye holê. Lê belê ji van agahiyên nûh derketiye holê, ji beriya çandiniyê hewldanên mirovan çêbûne ku wargehên pêşketî bidin avakirin. Belê niha jî di derbarê yek ji tişta ku herî girîng mirovan di Gelek pirsgirêkên civakî rû bi rû dimîne, her wiha gelek cara bê çare dimîne, enerjiya xwe yî ruhî û derûnî winda dike. Di derbarê wê de dosyayekê me heye li ser enerjiya veşartî di mirovan de. Çawa dikare mirovan enerjiya xwe yî veşartî kontrol bike, çawa karibe xwedî wê asta azwerî ku li dijî pirsgirêkan tekoşîna xwe ya ruhî û derûnî pêş bixe. Fermo bi hev re guhdarî bikin. Her mirovek di hundirê xwe de enerjî û hêzeke veşartî dihewîne. Li gorî hin zanyaran eger mirov enerjiya xwe ya veşartî bi kar bîne, tiştên ku di jiyana xwe ya ji rêzê ve nikare pêk bîne, di rewşên awarte de dikare pêk bîne. Lê ji bo ku mirov karibe enerjiya xwe ya hundirîn a veşartî bi kar bîne, divê hişê kûr yê di kurahiya xwe de keşf bike û nas bike. Ev hêz dikare rê li pêşiya xuluqkarî û afirîneriyeke mezin veke. Mirov ji dema ji dayik dibe heta temenê xwe yê kalî ve ezmûn û ramanan di bîr û hişê xwe de yê kûr vedişêre. Ji lewra eger ku mirov karibe mejiyê xwe baş bikar bîne, hingî dikare wê enerjiya veşartî rizgar bike. Li gorî zanyarên derûna mirovan, ji bo ku mirov karibe enerjiya xwe ya zihnî baş bikar bîne, divê xwe ji tirs û dûdûliyan rizgar bike. Pêwîst e ponjandin û xeyalkirina xwe ji qalibên rotîn xilas bike. Li gorî zanyarên derûnnasiyê dema mirov enerjiya di jiyana xwe de ji raman û ezmûnên komkurî veşêre û nikare kontrol bike, hingî li pêşberî ezmûnên herî biçûk ên civakî têk diçe. Asta lehengiyê di mirovan de kengî dikare derkeve pêş, dema di hiş û mejiyê xwe de bikaribe hemû enerjiyên di jiyana xwe de komkirin rizgar bike. Zanyarê psîkolog Sigmund Freud dibêje, Xeyalkirin û xewnên mirovan dikarin hêza mejî ber bi naskirina hemû aliyên kesayetî yên xwe veke. Eger pozîtîf an negetîv bin ango erînî yan neyînî bin, hingî mirov dikare xwe ji ezmûnên xwe sûd bigire û nexweşiyên kesayeta xwe derman bike. Buda di rêgezên xwe de balê dikişîne li ser ponijandin û gihiştina bilind a hizirîna mirovan. Rêber Apo di paraznameya xwe de vê regezê bi navê Nîrvanayê pênase dike, ango lêgerîna heqîqet û rastiyê. Li gorî Budayê ji bo ku mirov karibe enerjiya xwe bi kar bîne, divê xwe ji jiyana madî bilind bike û asta hizirankirina xwe ber bi ronahiyê ve ango rastiya ronahiyê ve bilind bike. Hingî mirov digihêje nîrvana ango enerjiya ruhî û derûnî. Rêber Apo di Manifestoya Şaristaniya Demokratîk de qala têgihiştina dîrok û niha jî dike. Rastiya dîrok di roja me ya îro de veşartî ne. Rastiyên îro di dîroka berê de veşartî ne. Ji ber vê analîza kesayet û lêhûrbûna li ser kesayetê xwedî girîngiyeke jiyanî ye. Belê em ê îro jî qala yek ji keşfên arkeologan ên ku di demeke dirêj de nehatine keşfkirin lê belê heta niha sirrên wê nehatine ravekirin em ê bikin. Ev gotinên mezin ên ku kevir û. Ên kevirên ku bi navê Las Bolas hatine naskirin. Li welatê Kosta Rîka ya navsera ya naverasta parzemîna Amerîkayê dikeve, nêzî 300 gokên girover ên kevir hatine keşfkirin. Bi salan e zanyaran li ser van lêkolînan dikin. Ev gokên mezin ên kevir bi navê Las Bolas hatine naskirin. Her wiha firehiya nava van keviran jî ji çend santîman jî hinek kevir henin, heta du metre jî mezinbûnê hinek ji wan jî henin. Giraniya hin ji van van heta 15 ton jî tê gotin. Hin ji van keviran jî girover in ji kevirên bazilt in an kevirên qûmî an kevirên ku ji qîrê hatine çêkirin. Berê şaredarî û şêniyên herêmên li welatên Kosterîka gelek van keviran li baxçeyên xwe, li parkên xwe weke dekor bi kar tînin û cih kirine. Arkeologan dibêjin ku ev gok bi destan hatine çêkirin, di encama testên amûrên temenê tesbîtkirina van keviran de ev gokên mijara gotinê di navbera salên 700 û 1530 ê zayînî hatine çêkirin. Balkêş e ku heta roja me ya îro nehat nayê zanîn ku bi çi armancî û bi çi mebestî ev kevirên gok hatine çêkirin. Rastiyeke din a zanyaran matmayî dihêle ew e ku ev gokên bi kevir bi rêk û pêk û bi pîvanên pir zirav ên geometrî hatine çêkirin. Berê em ê berê xwe bidin teknolojiyê ku nih serdema sedsala bîstan de bêguman rexne li vê teknolojiyê jî heye ji alî pîvanên exlaqî û etîk jî pîvana teknolojiya çêkirina robotên biyo ango zindiyekê tu bigire û tu hinek cîhaza li ser re tesbît bike û tu wan robota bi kar bîne ji bo hin armancan. Dosyaya me di derbarê lêkolîna Zanîngeha Queensland ya Awistralyayê di derbarê kêzikeke biyo robot e. Ev bi armanca di rewşên karesata dikaribin mirovan xilas bikin têne lêkolînkirin û têne ceribandin. Di derbarê vê de dosyaya me heye. Xwendekarê Zanîngeha Queenslanda Awistralyayê Lachlan Fitzgerald kêzikeke robot çêkir. Fitzgerald di projeya Zanîngeha Queensland a Awistralyayê ya çêkirina kêzikên biyorobot de xwendekareke zane ye. Naveroka projeyê li gorî xwendekarê navborî ew e ku kêzikan tînin hin guhertin li ser wan çêdikin sensor û daîreyên elektronîk li ser wan bi cih dikin. Li gorî vê dikarin van kêzikan bidin meşandin kontrolkirin ji ber vê jî ev kêzik kêzikên robot ên biyolojîk in. Fitzgerald dibêje ew xewna wî ye ya ku artêşeke ji van kêzikan werin amadekirin da ku di warê lêgerîn û xelaskirina mirovên di karesatan de bike werin bikaranîn. Laclay di bin çavdêriya Profesor T. Tang Wu Duan kar dike û lêkolînan birêve dibe. Laclay Fitzgerald dibêje dema ez biçûk bûm min pir ji kêzikan hez dikir. Dema min destpêkê dest bi vê projeya çêkirina kêzikan robot kir, ev hestên zaroktiyê bi min re careke din zindî kir. Profesor T. Tang Wu Duan dibêje, Ez bawer im çirçirk û gelek cureyên kêzikan ne tenê ji bo çêkirina robot lê ji bo lêkolîna mekanîka biyolojîk babeteke pir girîng e. Sedema vê jî vedigere rastiya ku ev kêzik û çirçirikan di şertên herî dijwar û zehmet de dikarin bijîn. Li gorî va zanyaran ew e ku daîreyên elektronîk bi rengên çanteyan li ser pişta van kêzikan têne bicihkirin. Ev daîreyên elektronîk rê didin mirovan ku karibin ji dûr ve van kêzikan kontrol bikin û bişînin devera bixwazin. Lê belê pirs ew e ku gelo ev kêzikan çi hîs dikin piştî biriya cerrahî ev daîreyên elektronîk li ser van kêzikan têne bicihkirin. Li ser vê pirsê xwendekarê beşa robot a biyolojîk Laclay Fitzgerald wiha bersiv dide, Heta niha zanist di lêkolînên xwe de îsbat nekiriye ku ev kêzik li tiştekî bîr dibin an na, an nayê zanîn ka hişê wan heye an na. Fitzgerald diyar dike ku heta ku me ev daîreyên elektronîk li ser van kêzikan bi cih kiribe jî lê ev kêzik weke her kêzikên di nava xwezayê de dijîn namirin. Lê di warê etîk û exlaqî pirs ew e ku tê hişê mirovan. Gelo ev kiryarên zanyarên ku mudaxeleya jiyana xwezayî dikin çiqasî xwedî pîvaneke exlaqî ye? Laclay Fitzgerald dibêje, Em fikarên hin mirovan ku van ezmûnan weke ezmûnên Frankenstein dibînin fêm dikin. Lê belê dema mirov li encamên vê teknolojiya ku dikare di karasetan ê ku jiyana bi hezaran mirovan dibe xeteriyê de xelas bike nayê ber hev. Ji ber vê ev kêzik dikarin di şert û mercên herî dijwar de bijîn û sûd ji van şertên dijwar bigirin. Ji lewra ji her zindiyên din zêdetir ew guncaw in ku ezmûn li ser wan ji bo çêkirina robotan bêne kirin. Zanyar Laclay Fitzgerald didomîne û gotina xwe wiha bi dawî dike, Ev kêzik li cihê afat û karesetên xwezayî û nexwezayî yên ku mirov nikarin xwe bigihînê dikarin biçin û ji ber vê sedemê jî dikarin ekîbên alîkariyê ber bi deverên karesetê ve jî bi lez û encamgir bibin. Ji ber ku dikarin cihê windahî û qurbaniyan zû bibînin û rê nîşanî ekîbên alîkariya hewarî bikin. Bernameya Zanist û Teknolojiya bi dawî bû. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya Zanist û Teknolojiye. Bernameya Zanist û Teknolojiye.